Rêveberiya Xweser di derbarê hedefgirtina rastarast û sîstematîk ya nexweşxaneya Xalid Elfecer banga lezgîn ji raya giştî re kir. Rêveberiya Xweser diyar kir ku bombebaranan berdewam ya nexweşxaneyê sûcên şer û binpêkirînên qanûnê nav neteweyî ye. Her wiha dazanîn ku ew jiyana nexweşan, birîndaran û karmendên bijîşkê dike xeteriyê. Li gorî rêveberiyê berdewamiya vê bombebaranê dêkarîseteke mirovî û tunduristiyê girantir bike û got sivîlan ji mafê wan yên dermankirinê bêpar dikin. Hejmara qurbaniyan zêde dibe û tirs û pêkanîna di nava gelê de belav dibe. Rêveberiya Xweser bang li hêzên navneteweyî û rêxistinên mirovan kir ku mudaxeleke lezgîn bike. Da ku bombebaranên rawestîne parastina tevahiya nexweş û teesîsê bijîşkî misoger bike.